Evdirujen zaten pengava nûya operasyona mirovî ewlehî destpêkerî dikan Pahûlê de rêveçûna vê operasyonê bi awayekî baş hate birêvebirin ku rastî jî armancê ku me dane pêşî xwe di vê operasyonên de em gihîştniye zaten hem jî em bêjin bi bandorkirina tûrên terorîstiyê ku di hindir kampê de tevliheviyên ku çêdikin, revê ku çêdibin di kampê de yan jî em bêjin zarokên bi navê Eşbel Xîlafê ku di vê kampê de tên perwerdekirin ku nifşeke nû ji Daişê bê perwerdekirin û hem jî em bêjin ku îstîsmarkirina şanayên Daişê ji zarok û ciwanan di vê kampê de ku bikaribin nifşeke nû amade bikin ji Daişê da ku carek dîtir em bêjin cîhanê giştî bixin bin tarîtiyê de li hember van tûrên terorîstî şebekeyên heyî çalakî kirin, operasyon kirin yek ji armancên vê operasyonê bû. Li kelek wê jî em bêjin sazîn yê ku di vê derê de rêxistinên mirovî yê ku di vê derê de xebatê xwe dimeşînin duwarê xizmetguzariyê de duwarê mirovahî de xebatê xwe dimeşînin li hember wana gelek çalakî ji milê şanayên razayê ji milê jinên ku di vê derê de yê Daişî di vir de cih digirin li hember wan saziyan karmandan êrîş zêdetirî sîh caran